تê rîwayetkirin rojekî ji roja ji Harûn Reşîd tê pirsîn: Dibe ku malê dinyayê tev ê te be, dunya tev ê te be û te menê bikin nehêlin ku te avê vexwî. Tê çiqa malê xwe tê bidî ji bo ku te wê avê vexwî? Dibe heyra tîbûn zor e, em wazê nîvî malê xwe bidim ji bo ez wê avê vexwim. Ê dibe piştî ku te avê vexwar û ja nehêlin ku tu wê avê derxî, dibe heyra wele jana wê hingî giran e, hingî şewata wê zor e, hema malê min tev jî el serê bidim ji bo ku wê eziyetê, wê giraniyê ser min here ez ê bidim. Ê dibe lê Xwedê Teala vê ava hanê bi rehetî nîmeteka xweş de te dixwî û bê eziyet te derdixî û tu şikrê nîmetê Xwedê jî pêk nayînî. De bimînin xêr û xweşiyê da, her şad û bextewar be.